Ez werzişvan Yusuf Reşîd Îslam kurê bajêrê Duhokê me. Ez xudanê mewlîd sala 1980 me anku jiyê min 35 36 sal e. Evel sala 1994 min dest bi werzişa xardanên dirêj kirî. Çendîn corên xardana ez dikem êkî ji wan jî dibêjinê xardana meşî anku rêveçûn ku ev corê xardanê nîl bajêrê anku li herêma Kurdistanê ya dest pê kirî û ku Êkem kes li bajêrê Duhokê min ev cure xardane kiriye û nimrêt baş yan ku nimrêt pîvay bi vê xardaniyê li ser navê min. Bêguman her werzişekê Mandîbûnek pê divêtin anku hindek qurbanîdan pê divên û corekê rahênana pê divêtin. Yekê ji wan corê rahênanan jî ew e em li çiyay anku li geliya û li nihala û li hemî dema me yariyê dikirîn. Ew cihên xelikek evro li çite seyrana lê em piya çîn rahênanê dixwe lê dikeyn û mandîbûneka mezin pê divêtin lê Pêdivîye dema ku te encamên baş bên û te serkeftin vêtin, pêdivîye te qurbanîdan jî hebîtin da ku encamên baş dest xwe ve bînî. Lewma ku li evî gelî çendîn caran û çendîn gelên dî li bajêrê Duhokê me rahinan lê kirîne û ta ku em gehiştîne astekê bilindê werzişî çi germ bît û çi em ketbîne di ava de û çi baran hatbin û li hemî demên salê Me rahinan kirîne û me dîsan encamên baş bi dest xwe ve înandine. Heke çavê me li xelkî bitin, ekîd bercilkê werzişî yê ciyawaz e ji her cihekê. Dema ku xelkek vî cilkî di ber me dimîtin an yê kurt, wextekê ekîd sersolmaniyek hebû lê vê gavê tiştekê Normal e xelkek gelek canî pêşewaziya me diket û xelkek jî zanîtin ev e werziş van in an kurê di bajêrê Duhokê ne û werzişekê bo bajêrê Duhokê dikin û û pilên baş di dest xwe ve diînin. Lewma ku spasiya xelkê xwe dikin ku bi rêz ve rêzê li me digirin û dîsan em jî dapşên li gor viyana wan vêtin em berdewamî bideyne Evan yariyên xwe. Her demekê salê xweşiyeke hey. Fetra germatiya havînê de ekîd afiya pêdiviye. Ev ave jî harîkar e yanî cismê mirovî fênike di va geliya de dema ku av pêt mirovî dikevîtin mirovî hest bi pastiyanê naketin. Lewma ku di her fetrekê de xweşiyeke heye bo temrînê û di her fetrekê de mirov bi şêweyekî dî xwe berhev diketin li bo temrînê li demê zivistanê û li demê havînê û li gelek demên dîtir. Lewma ku di nav vê avê de vî siruştê û canê Kurdistanê Pitir zewqê mirovî li rahênan ne didû pitir rahênan xweştir lê dihêtin li gel vî hewayê û vî gelî û vê avê. Li destpêkê em li vêrê xwe berhev dikeyn, me got em dê hêzê di van masûlka de çêkeyn anku ekîd ev van geliya pê xwe bilind key, bihiye xwarê jehelî, jordanî gelek gelek quwetê bo edala mirovî çêdiket ya pî bi zat dema ku ev pîya bi quwet kevin wextê tu çiye di gora panê de tu gelek rêk û pêktir lê dihêy û bo temrînê ew westeyana tu li vêrê dibînî tu li vêrê dê pitir rahênana li ser key çunku tu yê quwetê çêdikey ew ê quwetê dê çî xelekê keye sur'e û mutawale sur'e di gora panê de ew jî programekê diye dê pitir li ser rastên di gora panê de çunku temrîna vêrê gelek ciyawaztir e anku rahênana vêrê gelek ciyawaztir e ji rahênana gora panê ekîd Ev geliye û ev nihale û ev jehlîk û jordanîke gelek mifane bo her werzişvanekê berî biçite di gorepanê de û bo her yariyekê ev çi yariyê dirêj bin yan çi yariyê kurt bin ekê di rahênanên li çiyayê pê divên da ku quwetê di masûlkirînî de peyda bîtin. Piştî hingê em ji vê rê çendîn manga anku çendîn heyva em liyaqa xaricî çêdikeyn anku ji derveyê gorepanê em wekî me gotê li va geliya û dîsan li nihala û ku quwe û mitawele quwe û bo me çêd bitin. Piştî hingê em çîne di fetreka ya rahênanan de ew jî li gorepan û Gorepanê de deste bi programekê diyê rahênanan dikeyn. Ew quweta em li va girka peyda dikeyn, em wî lêrê dikeyne sur'e û mutawele sur'e bo her yariyekê. Harîkarê Profesor Doktor Azad Ehmed Xalid pisporiya zanistê rahênanin werzişî, cihê karê min jî Kolîca Perwerda Werzişî Zanîngeha Dihokê. Bi rastî rahênanên demê çine çiyaya, çine gira, çine nav cilit edbît nav hine carek nav rîbarê da bin fedekê bîdin. Evê cûrê rahênanê êk me prensîpeke serekê heyt rahênanê de dibêjin prensîpê alogorkirinê an jî têkelkirinê an jî em şên bêjin yê tenewu yanî ku ne hemî roja temîn wekê yek bît. Barabtir ev cûre rahênana kengî tê kirin berî ku werzê rahênanê dest pê biketin. An ku tîj demî de demê berheviyê de. Demê berheviyê de ev cûrê rahênana yê giring e. Û evî cûrê rahênanê navekî dî jî dibêjin xas li gorepan û meydan de me navekî heyî dibêjinê rahênanên fartilik. Rahênanên fartilik ev e An tê te kirin dibêjin yarîkirin bi lezatiyê. Yarîzan bît mawê saetekî bête tu nav gora panê de dê bî rahêner bêjtê bo mawê saetekî bom fartilêk bike. Demê dibêjtê fartilêk bi xwe bike. Ew wê gavkê yarîzan keyfa xwe ye. Keyfa xwe di kengî lez keme xar, keyfa xwe di kengî hêdî keme xar, kengî keyfa xwe me di kengî navincî keme xar. Bît sedmetrekî lez bikete xar, bît pişîngê kîlometrekî bikete. Yanî neyî girêdaye bi çi bihên vedana ve, neyî girêdaye bi çi givaştina rahênanê ve ew keyfa xwe mawê saetekê. Hinde cara jî dibiştê te fartilêka hey ji derve yarîgehê. Fartilêk ji derve yarîgehê a behsî vê diket. Tu şîna lezatiyê biguhorî dê çi dê ew erdê tu li ser tiye xar dê wê guhorî. Dibît meselen dê ferrekê duwar li dor yarîzanê dê dor yarîgehê kete xar. Bît piştîngê bi derkevî biçîte ser firîzî, piştîngê bi derkevî biçîte ji derve ser qêrî bikete xwar, piştîngê rêkeke axê bête rêka wî, rêka axê bikete xwar, piştîngê bît hinde erd rîbar bidete nav rîbarî. Ev e dibêjite evê tedrîba rahênan fartilik an jî an tu şey guhorînet lezatî de bikey û bi heza xwe yan jî tu şey guhorînet wî cihî de bikey ew ê tu dikeye xwar û bi heza xwe ka te kîrê vê tu wê rê bikeye xwar. Wekî pêşwext me amaje pê day ku Em ji temrîna çiyayê hatine temrîna gorepanê da û wekî ya diyar ciyawaziyeke heye di navbera rahênanên em li çiyayê dikeyîn û li Tal'a û Nezla ciyawaziyeke diya heye gel rahênanên gorepanê. Wê rê em mutawele û quwê çi dikeyîn dihîne di gorepanê de xirekê dikeyîne sur'e û mutawele sur'e dîv şîretên rahênerî em rahênana dest pê dikeyîn dibît hinda roja em sîh mitriya, çila, pênciya yan 100 metre yan 150 metren yan jî 300 heta kîlometra pitirya temrînê em ser kîlometrê dikeyîn çunku pitirya evê yariyê ya li ser kîlometra heye. Me rêveçûnê de me çend dîratiyek hene ku yarîzan milmilanê ser dikin. Êk ji wan e ya ji xira kurtir 10 kîlometre ya ji wê piştîngê piştî wê têtin 20 kîlometrin û piştî wê jî ya ji xira dirêjtir 50 kîlometrin. Helbet ev yariye yariyeka gelek gelek a pisanahiye, teknîkeka gelek zehmet pê nevêtin. Her xelkekê şişê bigetin ya xaleka diya geleka girîng diviya em bas lê bikin ku çi amîret pê nevin û bilî wê çendê jî çi mezaxtinet madiyan pare pê nevêtin. Her kesekê potîneka werzişî ya guncayî hebîtin gel dirêsekê guncayî gel şortekê guncayî dê şêt vê yariyê bi xwe encam detin. Rastî min vêrê ez vêrê ez diyar kem ku xalin gelek car te pisyar kirin ka çawa em dê zanîn ku ev rêveçûne ya dirist e ne ya dirist e an ku faul e. Gelek gelek afsaneyê her yek her kesekê şêt vê yariyê dadvaniya wî biketin an ku tê bînte derê lê pîçeka şarazahiyê pê divêtin ku tu şey cuda key xardanê ji rêveçûnê. Çunkî me xardaniya hey me rêveçûna hey. Cudahî mabeyna rêveçûnê û xardanê. Xardanê me sê qonax hene demê yarîzan dikeve xarê. Ew jî qonaxa palpiştî ye demê pêwî li erdî û qonaxekî hay ya hejandinê demê ew pêl palpişt ew li erdî bîtin pêdî helbet yê li hewa ew dibijne pê hejandî û piştîngî me qonaxeka dî dibijne qonaxa firînê. Qonaxa firînê ew qonaxa demê her du pê diyarîzanî yê li hewa. Wê gav kê dibijne vê qonaxa firînê an ku xardan ya pêk hatiye ji sê qonaxa palpiştiyê û hejandinê û firînê. Lê li vêrê rêveçûnê bes palpiştî û hejandin heye anku qonaxa firînê nîne. Em gelek li ser teknîka dîsan ya piya rastîne ve ku em faula evê yarî de nekîne ve çunku ev yariye yariyeke geleka terkîz e, terkîza wê li ser teknîkê û faula ye. Pitir teknîk palpiştiyê dete te tu berdewamiyê bideye evê yariyê di berîkanê de. Her car her demeka her du pêt yarîzanê ji erdê rabûne ve ew ê gavkê tête hejmartin faul an ku em şêm şêwekî dî bêjîn yarîzan çi navê pêyekê xwe li erdê rakete ve heta pêdî nedante erdê. Lewma em dibîn ku qonaxa firînê nîne. Dîsan wekî me amaje pê day ku di gorepanê de em pitir teknîkê li ser teknîka pî ka çawa pî dikevît û çawa pî radibîte ve û çawa faul e û çawa ne faul e di gorepanê de. Lewma ku her werzişvanek yan her kesekê evê yariyê bîntin, pîçekê ser solmal bîntin, boçî evê yariyê hosa dikin, boçî ta niştê dixwe hosa dilivînin, boçî destê twa dihêne vara, boçî pê twa narabine veş erdî. Teknîka evê yariyê palpiştî dide ser van tişta. Êk pê te nerabine veş erdî, heko eve rad bît, eve bikevîtin an ku hale teyaran piya da nebine ve. Heta ev piye nekevîtin, Ev pêdî narabîte ve. Dîsan tanişt jî harîkarên gel desta bo te da ku berdewamiyê bideye evê yariyê û teknîka te dirist bît faula di vê yariyê de nekeye ve. Yarîzan çawa ji yarî tête derêxistin? Yarîzan eger hat û çû faule kir ewa ber min ke me behsî gotî anku qonaxa firînê di nav xwardina de peyda bû. Zêdebarî teknîka dîsan ya tanişta û dîsan teknîka desta ka dê çawa desta liv livînê û dest dê heta çi hed liv livin û dîsan harîkarê serekiyê evê yariyê ev tanişte ne û ev deste ne dema ku et liv livin et nav rahênanan de. Zêdebarî hindê ku Evê yariyê vê tu yê bi heder bî çunku bi sê faula yarîker ji evê yariyê derdikevî te ve. Her dadvanekê çiku dadvan dabeşkirîne dirêjahiya rêkê de dê karteka zerde te wî yarîzanî dê te beramberî wî û dê kartê nîşan det daf yarîzan bizanît ku evî kartek wergirt. Helbet nûke dadvaniya wê gelek bi sanahî tiriye ji ber van amîrên Teknolojiya û pêşkeftina teknolojiyayê her xaleka karteka zer bo vî yarîzanî hate dan. Ev e resen dê ji te cihê kontrolê yê serekî dê zan ku filan yarîzanî jimare hinde ji filan dewlet an ji filan yanê fawleka kirî. Ege hat û piştî du sê kîlometrekî an çar kîlometrekî her cihekî dî bîtin fawleka dî kir dê karteka dî denê ya zer ev e bûne du karte zer lê her nayê te dîroyê xistin. Careka dî dê ev karta zer dê ji te cihê serekî yê dadvaniyê dê zan ku filan yarîzanî jimare hinde ev e bûne du. Her cihekê dî eger vî yarizanî karteka dî ya zer wergirt, wê demî ev ev yarîzane dî bite karta sor, ekser. Her hekem dadvan bi xwe jî dê zanît ku ev ê bûne sor. Demê ya zer ya siyê nîşa detin, dêka sor jî nîşa det, dê biştê kerem kere ji derve. Ew yarîzan dê te dîrê xistin. Lê li vêrê tiştekê dî hey, li gelek cara hey çêdibît yarîzan yek faul jî neketin, çi faul nebin. Lê li 200 metre du mahîkê her faulekê biketin yekserine te dîrê xistin. Bo çînku zorbeyî caran di vê yarî de milmilanê li du mahîka yariyê peyda dibîtin. Yanî eger yarîzanê hîç faulek jî nekiribît, hîç înzarek jî nebîtin, li van 200 metrê du mahîkê yarîzanê her ci wextekê faul kir, wê gavkê maf namîntin yê yê beşdar bît wê wê yariyê de dê yekserin ê te dêrê xistin. Min divê di vê diyar kem Ku cihê daxê ye, ev yariyê hind bayexeka û hind girîngiyeka mezin pê nayê te dan di nav miletê me de, di nav welatê me de. Her çend e girîngîdan gorapan û meydanê di Kurdistanê xirê de bi şêwekê giştî û li Duhokê bi şêwekê taybet ez dibêjim girîngiya wê ez şêm bijime te hema nemaye. Lê corên ji tîva yariya ku parekê gelekê kêm Tu şêy yarîzana bigehînê astekê gelekê bilind ku bi şêy milmilanî bike ne bi ser astê Kurdistanê belku li ser astê Iraqê jî û tu şêy zîka bigehê ser astên Asyewî û cîhan Erebî û Asyewî û cîhanî jî. Çunkî yariyeka hind pêtiviyet mezin pê re bê bes te pêtivî behremenda heye û berî behremendî jî em dê behsî kein ku te rahênerê zîrek hebin û şaraza hebin ku bi şên yê behremend bîne derê piştîngê aresteken. Piştî arestekirina we jî bêne rahênan kirin. Dîf şengisten yê zanistî yê diristahî. Gelek gelek bi heye ku mirov şet yarîzana bigihînte astên gelek gelek berz. Bilî ku ev yarê te kirin wek milmilanê, yariyeka gelek gelek bi heye bo xelkekî dê ew ê parastina tenduristiya xwe dikin. Yanî xelkê me şêtin mifayê vê yariyê wergirîtin. Gelek xelkê heyî dibêjtin gelek yanî ez hez kem parastinê tenduristiya xwe bikim û ez rêveçûnê dikim rojane ez piyasekê dikim. Lê em dibêjine xelkê xwe yê xweş tîvî ku piyase kirin rast e bizav e bes nagehte wî astî ku kartêkirineka baş li te biketin. Ya baş ew e em dibêjine xelkê ku tu rêveçûneka werzişî bike. Rêveçûna werzişî em ne dibêjin wek teknîka rêveçûnê ya yariyên milmilanê ewa berûnke me behsî kirî. Lê werzişa rêveçûna werzişî ew e ku tu selîqa rêveçûna xwe piçekê bi lez bêxî ku bîte hokarê wê çendê ku lêdanê dilê mirovî bilindtir lê bêt. Her wextekê lêdanê dilê bilindtir lê hatin û bêhna te piçekê teng bû, ew wê gavkê tu yê zanî tu yê rêveçûneka werzişî dikî. Em dibêjine xelkê xwe yani dê em em handana xelkê xwe din ku vê yariyê berdewam bikin her bo saxlemetiya leşê xwe jî û her eger her kesek xwe bîn ku behremend bî dê şêt xwe biyavin gora pan û meydan de milmilanî jî de bîndin û şêt encama ji dest xwe bînin. Em jî hez dikin ev rike li bajêrê me ne ez, gelek werzişvanên wekî min giringî dane vê yariyê ku ev yariye jî di nav me de belav bîte ve û vê yariyê jî cihê xwe hebîtin li bajêrê me û hemî bajêrên Kurdistanê. Li Kurdistanê ev e bo maweyên sê çar pênc sala ye ev yariye şînîka dest pê kirî û û bo cara êkê li sala 2013 min pişikdarî kiriye û ez şiyam nimreka pîvayî bi dest xwe ve bînim bo yana Duhok ya werzişî heta radekê giringiya pê hatiye dan lê Ne pî astê pêwîst daye ew ê me divêtin çunke yarîker kêm in. Em hez dikin yarîkerên me pitir bihne di nav vê yariyê de û pitir vê yariyê bigirine ve çunku ev ê yariyê ciyawaziyeka hey ji yariyên dîtir û xweşiyeka diya hey ji yariyên dîtir. Her êkê mumaresê biketin dê bi astekê zî çite pilên baştir û ser astên çi astê Kurdistanê yan astê Iraq yan astê cîhanê şêtin pilêt baştir bi dest xwe ve bînîte. Daxwaza me ji cihên peywendîdar ew e careka dî giringiyê bidene evan yariyên tak anku yariyên ferdî li ser astê parêzgeha Duhokê da ku careka dî ev werzişvane bi zivirine di gora banê de ve û dîsan hinde astên nî tomar kene ve li bajêrê me û pişikdariyê çendîn berîkana da bikeyne ve û dîsan berîkanê navxweyî bo vekeyne ve û dîsan em hez keyn her ji van cihên peywendîdar giringiyê bidene astên biçîk da ku bine binaxe bo me û bo bajêrê me ku ev yariye pêş bikevine ve ne bes yariya min hemî yariyên dî pêş bikevine ve û astên baş dest xwe ve bînin li ser astê Kurdistanê û ser astê Iraqê û ser astê cîhanê.